Hûn li Radyoya Dengê Gel guhdar dikin, Vedenga Rojava. Di bernameya Vedenga Rojava de ez Kurd Diyar Dirê'ê bore me. Gelek geşedan di deverê de çêbûne. Serokê Emerîka hate guhertin, gelek guman hene ka di Rojhilata Navîn de wê çi bibe. Paşeroja Bakur Rojhilatê Sûriye û doza Kurdî. Ji bo nirxandina van mijara bi mereya Doktor Luqman Ebdullah, endamê Komîta Têkiliyên Partiya Yekitiya Demokratîk, PYD, li Kantona Cizîrê. Em xêrhatina we dikin Doktor. Ser sera û ser çawa ehlê sihhe. Belê Doktor, ji xwe weke cara yekê em hevdîtinê bi te re dikin, lê bi rastî jî di demekê de ku pir guhertin hene di deverê de. Wek Rojhilata Navîn û cîhanê jî guhertin çêdibin. Di destpêkê de xwendina we ji hatina Serokê Amerîka yê neh re çawa ye? Bêguman yanî em bikim zanin yanî siyaseta navnetewî, siyaseta alemî îda girêdaya bi navenda biryarê yanî ne girêdaya meselen eşxasa belkî şexs têne guhertin. Meselen ev filan ez ji Partiya Cumhurî ye, ev nakê Demokrat a lê ema ev nakê jî ez dibêm tarî tarî de dimêne protokol şeklî dibe ku biryar Di hem di kongres de hem li Newab de û hem biryarê navnetewî tê standin. Ev dimênin yanî dimênê hemişek piçûk heye ji bo va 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 seroka ku karibin heke guhertina bixwazin bikin ne ew ew vîna we yan jî ew azadiya ya mutleq bi war heye ku karibin biryarê yan jî karibin vê çikê biguherin. Ema em karin bêjin hinek sefqa carna ew ew nerînê xwe din li gor wê nake karin. Meclis Şiyûx û Kongres wana karin bi alî xwe de bênin wa sefqatê ku ew dixwazin pêk bênin talî bikeve berjewendî li gorî berjewendiyê wa bikeve xizmeta berjewendiyê wa de em dikarin bêjin vê nakê rolek tê yizandin yanî hev her serokekî karê besmeke xwe jî bihêlê di rêya ku karekî ku bikê mesela bikin ha me got sefqake yan jî biryarek yan jî bixwaze tiştekî aktîv praktîk Bêne ser erdê karê û çaxî belkî vînayê hebê karibê guhertinê bike. Belê Doktor weke hûn dizanin di 2019 de dema dagirkirina Serê Kaniyê û Girê Spî de Trump biryarek da û dagirkirin hat kirin. Metirsiya Bakur Rojhilatê Sûriyê weke gel jî heye gelo dîsa dubare bibin ev tiştana an jî weke dibêje saziyê Amerîka nema vî tiştî qebûl dike. Bi rastî min hema got yanî siyaseta navnetewî siyaseta Amerîkî bi taybet bê mîxta ku ku zanîba newê Trump eynî xwe bimîne nefsa kiryarê xwe yê berê bike, ez yeqîn nakim Trump wê bi hilbijartina serketibana. Her wiha niha Trump sozin dana û sozê guhertina xwe. Sozin dana heta ku hatiye qebûlkirin wek serokê Amerîka werê navnîşankirin. Ji bo wilo jî ez dibêjim ew biryar ew qata ku ew biryarê ku da hevçaxî Girêdayî bi hin hin berjewendiyên hin Amerîkî hem ê ê ê reîs bûn. Lê ema niha dibêm rewş gelkî guhertiye. Îde nema karê wê biryarê yan jî serê xwe va tiştê wilo bike. Bêhtir rewşa herêmê jî îde qebûl nake ku va tiştê wilo pêk bêne. Dor ji xwe weke te anî ziman weke Amerîka dezgeh in. Dezgeh in ew xebata xwe dikin. Kongres heye, Pentagon heye, Serokê Amerîka heye. Di nerîna we de piştî van guhertinê ku di Amerîka de çêbû, Teysandina wê, în'îkasa wê ser Rojhilata Navîn wê çi be? Wek me got, hîna xetek xetekî hatiye berî resmkirin, nexşerêyek hatiye danîn ji berî dehê salan ve. Ez dibêm ew rê hanê ke wê berdewam bibe. Siwan Serokê Amerîka hat guhertin, nehat guhertin ew rê berdewam dibe. Ema dibê destekek anî ew serok siwanê Amerîkayê wer ey dewletekî dê dibê destekek ji bo va guhertina pêk bênin. Guhertinên nexşerêya Rojhilata Navîn em zanin her sed salî têne guherandin. Taybet herêma herêma Rojhilata Navîn ev sed salê nû jî ez dibêm wê roleke Kurda tê de hebe, wê cihekî Kurda tê de hebe. Ji ber ku Kurd xwe isbat kirina bêhtir zêdeyî 60 milyon mirova insana kesî ye lê hejmara wa lê yanî îde qebûl nabe ku ev hejmara mezin ji wek netewek ku bê. Paşguhkirin û bê tehmîşkirin. Divê di vê sedsaliya nû de Kurd hem mafekî wa jî hebe, weko Kurd di kurahiya dîrokê de gelekî aştiyane ye, gelekî pêşketî ye, gelekî azadîxwaz e, tehdê li ti kesî nake, bêhtir ji zulm û zor lê hatiye kirin, bindestî dîtiye, cih û warê şaredariyê, cih û warê hemû tiştên pîroz dinyayê de ye. Ji bo wilo jî ez dibêm Kurd wek keyan, wek stato gereke cihekî wa hebe, Ked û ked û xwîna Kurda jî nayê piştguhkirin ji ber ku gelekî ked danîn, gelekî teab danîn. Hemberî hemberî terora herî herî mezin di dîrokê de, di mirovahiyê de ew jî DAIŞ hemberî wê ne şer kirin, mirovahî hemû jê xilas kirin. Ez dibêjim gereka wefadarîk bê ji mirovahiyê we îda heqê Kurd newê çewsandin û mafê Kurda Werê dan ji wan re roleke xwe bilîzin di avakirina şaristaniyê de, di pêşxistina mirovahiyê de bêm gereka xalek mezin bê û giring bê di herêmê de. Ema vê wa welatê din jî ez dibêjim belkî mesela netew dewlet ku hatin avakirin berî 100 salî û bêhtir jî berî 200 salî ez dibêjim îda roleke wa nema rola wa zîf bê lewaz bê nema tê lîzandin. Wê guhertinan mezin ser keyan statuwa wek netew dewlet wê çê bibe. Ez dibêm bêhtir bi alî federaliyat û konfederaliyata da bêhtir wê pê dihere taybet li Rojhilata Navîn. Belê doktor te anî ziman weke gerek e. Gerek yanî wek bêje ino pêwist e wilo bibe. Weke doza kurdî, mafê gelê kurd a. Lê di siyaseta navdewletî de em dizanin berjewendî ne tim. Gelo berjewendiya Amerîka an jî Îsraîl di deverê de û doza kurdî hevdu digire? Tebet em nikarin va qeve girêdin ji ber ku yanî çarenûsa gelê kurd û mafê kurda û dîroka kurda ne girêdayî ne Amerîka û ne Îsraîl ne kesî din. Lê ema mixabin em îro dibînin û xwediyê biryarê hem ji navnetewî de hem jî di herêma me de Bêhtir jî Brîtanya, Amerîka û Îsraîl in. Ji bo wilo jî em dijî berjewendiyê we nerawestîne û hem jî me şerê kesî nekiriye. Berê me got destpêka gotina xwe de em şerê kesî nakin bileks em aştiyane em aştiyê dixwazin. Ji bo wilo jî dema ku Amerîka bê wele Îsraîl bê ey ey netewek dî ew hêzek dî bê. Heger em ti zirarê ti te'da me li berjewendiyê we projeyê we Tune ye, ez dibêjim wê anî kêm wê mewqif hiyadî bin yanî wê ne ne dijî me berî niha dijî dijî me dijî me kar hat hat şixulandin Rêber Apo dîl hate girtin gelekî kar dijî me dijî me hate kirin ji bo ku çima wê çaxî em li diketine pêşiya projeya we de di guhertina Rojhilata Navîn de ji bo wilo jî ez dibêjim niha ti yanî ti zirara me Li berjewendiyê we tune yanî weke niha me got bileks jî me me parastin bêhtir jî me herêm ji terorê xilas kir, me ji tevheviya zêde xilas kir, ji çarenûsa tarî mesîrekî reş êgo êgo herêm dixwest herî de me ew jî karîbû me biparêzin wek hêzeke hem wek lojîka bi rastî tê qebûlkirin di hemû cîhanê de me karîbûn xwe isbat bikin. Ez ji bo wilo dibêjim ino wê cihekî me hebê cem wa jî. Belê. Belê Doktor weke hûn dizanin di nava van geşedana de me dît li Bakurê Kurdistanê jî serhildanek îro heye li hember kiryarên dewleta Tirkiyeyê. Gelo ev serhildanana ji xwe ber ve hatiye an jî gihiştî demekê de êdî nema têye tehmûlkirin weke rewşa Tirkiyê? Mixabin yanî dewleta Tirk û bêhtir hikûmeta akp û alîgirî wê ji van partiyên din ê ku ê unsurî ê şofînî, Berî niha gelek tecarib çêbûne, yanî dijî demokratiyeta xwe dirabin, dijî demokratiyê dirabin. Ew dibêjin a qaşo em demokrat in, hilbijartin hene, bijartinê belediyata hene lê em em dibînin piştî ku hilbijartin û gel nûnerê xwe destnîşan dike û careke dî wa dihilênê û hineke dî dênê. Ev jî va jî demokratiyet e. Mana tu ew demokratiya ku we dibakin jî ku navnetewî jî qaşo xwe dixine û ew jî yek ji NATO ne jî Xwe dixina demokrat, ez dibêjim ev nakê ve jî wê ji çima ji ber ku ev ev kiryarê gotibin neyê demokratî ye. Bi seda siyasiyê ê ê ê kurd û ê tirk û ê la ê hemû netewa. Dîlgirtiyê di hepsa de çima îxtîlaf wicihat nazr yanî dijî hev mesela nerîn ne wek gor wa nerînê wa tên nerîna şofînî nerîna muteasib wa îde hincetekê ji wa ser wa dibînîn çima kurd e çima jî nêzîkî mesela beşekî kurdî ye îde wa hem jî ji gureva wa dixin hem jî wa dine girtin jî. Selahaddîn Demirtaş hevserokê HDP'ê anha jî ev çend nûnerên sê şaredariyên ê Mêrdîn û Şirnex û Batman derê. Ji cihê xwe hilandin hinek wesî dayîne serê û ew nakê bi vîna gel bîra. Da gel hatine hatine danîn bi rengekî demokrat çima dijî vê ji bo wir jî îde gelê wir nema qebûl dike nema tehmûl dike ev tiştê ku têne serê wan e heta niha qebûl dikirin ku xem nake ji bo xatirê rewş ne baş e nikarin te'del dikin ema îde nema qebûl dike ku bi eşkere weke dibêje di nîvê rojê de vîna wa tê tê binpêkirin û nûnerê wan e ke têne guherandin qaşo bi navê demokratiyê tê hatina ev qaçişê hene îde qebûl nabe. Dem ev dema hanêkê îde nema qebûl dibe li hemû derê cîhanê ev tiştê hanêkê ku bibin yanî ji bo wiro jî em dibînin ha bi goşekî bi serhildaneke mezin û pêşerojê de em dibê wê belkî gelkî jî mezin bibe heger heger akp û dewleta Tirkiyê ji va kiryarê xwe yî kirêt nevegerê wê gelekî tişt ne baş jî çêbin yanî bi rastî. Belê, doktor em karin bêjin weke çawa buhara ereba hat binavkirin, îro li Tirkiyê jî texmîn heye ku buharek di hundirê Tirkiyê de vebe. Ji xwe Tirkiye jî metirsiya xwe tim digot Îsraîl li dû van xwepêşandana ye, Îsraîl dixwaze tevliheviya çêke. Nerîna we de gelo ti têkiliya Îsraîl heye an jî weke dozek hundirê Tirkiyê? Ez dibêm Tirkiye dixwaze xwe xilas bike ji vê tengasiya ku ketiye de û ji vê ev rewşa alozî ku ketiye de û lewaziya wê nake hem jî Û bin pêketiye ji hêla aborî ve, ji hêla civakî ve, ji hêla demokratî ji herê ve hemû cîhanê ve îde dostê tirkan nema. Ji bo wilo jî wê Îsraîl bixê dewrê de, wê bixê bihane ino Îsraîlê ya îşê wê jî îşê ve qasa ji ve tune ya. Tirkiye îro di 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 rewşeke ne baş de ya, te'del li miletê xwe dike, demokratiya rast ya ku hişt ku para erebî guş bibe û geş bibe û gelek hikûmet bêne guhertin ev tişte hebû. Wa hikûmeta gelekî tehda û zordarî li miletê xwe dikin, bilmuqabil jî kare redfe'leke wê nake, îcbarî wê ev bûyerên ku çêbûne çêbin. Ji bo haqa li Tirkiya jî û gelek dewletên herêmê din heger siyasetê xwe navekin ew siyaseta navendî ê ku yek biryar e û îde tehde li miletê xwe dikin, demokratiyetê bi şeklî dimeşênin, Qebûl nabe yanî gelek dewlet in wê wê ev guhertinê wilo çê bibin û Tirkiya yek ji waye jî. Ema wek Îsraîl wek vayetî îşê vê ji vê meselê tune ya. Eva dixê dixwazê bixê hincet ino va wilo hê ji bo xatirê îda meselen Bêje komployek ser Tirkiye heye. Komployek ser Tirkiye heye mêla Ereba, mêla dewletî Ereb, mêla dewletî Îslamî bikişêne bêje ino va eno em komployê ser me ne em jî wilo na ew bi xwe wa wilo kiriye ew faşîzma Akp ku gihandiye vê vê desthilatdariyê ve rewşa hinekê ev in ê ku ev dam ku dane dest yanî bi rastî. Belê de xwe wek hûn dizanin dema Bexçelî serokê MHP'ê diyar kir ku em dixwazin Rêzdar Ocalan ji zindanê berdin bele bêje tevger nema tewir nema geleka weke bi çavdê re gotin Tirkiye ber bi aştiyê dire. Nerîna we de ti projeya aştiyê li va Tirkiyê heye? Bêguman em Mildarê aştiyê ne û berê daxwaza me û hêviyê me û hemû da hemû tişkê me ji bo aşitiyê ne û berê jî em dê vakin. Gelek cara jî Rêber Apo mijara aşitiyê bi kar anî, şer rawestand, xwest bigihê çareserîke aşitî siyasî ji Tirkiyê re. Lê ema mixabin dewleta Tirk, dewleta Tirk ya ku bi dar, darê zorê dixwest hemû mewdûê xwe, mijarê xwe çareser bike, dîsa jî hîna di wê, di wê, di wê sûretê de, di wê zihniyê de ye, hîna nehatiye guherandin. Yanî bala xwe bidinê de sîxet, sîxet terkîba ku Bexçelî pê bakiriye, ino dibêje were bila were elana nihayeta terorê bike û ino heta niha teror e. Em teekîdên ji wan ino teror e. Ev jî bira îde pê xewna nebînin yanî. Heke dema guhertinê hatiye îde ne weke Bexçelî û êdî wê karibin me kuce bidin naskirin ew ê teror in. Ew ê ku te'da ê ku mafê mileta û mafê gelan xwarina û seda siyasî û ê xwedîfikir di zindana de cem wa dîlgirtî ne ew xwediyê terorê ne ne em in. Ême em xwediyê aştiyê ne heger. Mufawedat ser ser bingeha aştiyê me re bê kirin em hazir in yanî hemû jî hazir in û gelê Kurd û hemû gelê cîhanê jî mildarê aşitiyê ne dixwazin aşitiyê bikin. Lê em bi wî rengê ku ew dibêjî û ew zihniyeta we û ev kiryarê ku niha kirina ev jî ti bi ti nerînê Şaneyê aştiyê tune. Yanî nadê yanî ti sembolê aştiyan jî bêjin wela aşitiyê pê re nîne. Ew belkî bêhtir jî lîstikeke ji wan nake ji ber ku 25 sal ser Rêber Apo re qedehan li gor zagonên Ewropî de û navnetewî de 25 sala yek hukmê xwe bibînê gereka îde were berdan azad were berdan. Bazara li ser vî tiştî Bazara ser vî tiştî dikin ew dibînin ku wek gogha taliya xwe dixwazin ew destkeftîkê jî bixine destê xwe de bixine qenciya xwe yanî va me aştî kiriye na te ne qenciya te îro îro te dijî aştiyê yî ta serok cem te hatiye girtin aslen ew ew gava ewil dijî aştiyê û dijî dijî demokratiyê û dijî mafê gelan te avêtiye niha jî tu nikarê vê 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 çika henekê bixê ji aliyê xwe ve ew ê gelekî zehmet bê û ji bo wilo jî me dît çalakiya ku li Enqera çêbû ew nakê nameka hem diyar bû ji wa re ino heger tu nexwazê aştiyê ji niha pê ve tu nebikê û tesrîhata bidê û paşî wê neheke tiştina xirab bikê ev in ev in ev ê ku ana niha pê ve wê bikin û dixwastin çi jî dixwastin ino ino nakokîkê di nav tevgerê de bikin rêxistinê de bikin ino va ev kes me ya lê vê ya ev jî mire dixwastin ino mesela înşiqaqata dixwastin lîstikeke wilo qirêj bikin lê ema bare naçe serî û neçû serî û naçe serî. Wan dixwest bêje doza Kurdî tune yê teror heye. Bila teror rabe em û Kurd birê hev in. Tamam. Lîsteke pir xerab e. A pir xerab. Îca ê bêjin ê dorê bi va va dawa çikê dikin lê ema bibînin wilo lê ema gelê Kurd û rêxistina tevgera azadiyê ji ji hevdû ji hevdû qut nabin. Yekin yanî. Ti carî ji hevdû qut nebûne û ji hevdû qut nabin ji bo wilo loma jî heta niha dimînê û wê bimînê jî. Çima ji ber ku hev re na. Dixwaze vanakê hem şerxekî lêxê hem destkeftîne ji xwe re bistêne destkeftîne siyasî jî û civakî û iqtisadî xwe aboriya xwe pê bêşxê hem jî ji bo derbekê li tevgera Kurdî tevgera Kurdî hemû yek e. Yek fikir e, yek raman e hemû jî belkî îxtilafat hin di nav hinek partiya de di nav hin cîhadat de hene îxtilafatê ê di rayî de ne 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 yek û ne stratejî ne bingehîn ne bingehîn e lê ema doza Kurd dozeka yek e yanî hemû çî pev re ji bo wê kar dikin yanî. Belê, Doktor ev helwesta Tirkiyê nayê wateya ku di wê rijdebûna xwe, esrara xwe li ser doza Kurdî ku bi aliyê leşgerî çareser bike têk çûye. Belê temamen. Yanî berî 40 ev 40 sal e bêhtir jî xwest bi hemû bi hemû derfetên xwe yê leşgerî, bi hemû alîkarên xwe, bi hemû ragihandin û û şerê taybetî ku kir, xwestin ku tevgera azadiyê û doza gelê Kurd Bi aliyê leşgerî çareser tê bikin û aliyê leşgerî de lê ema ta dîtin ên nema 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 karin di aliyê leşgerî çima niha li halê xwe man. Wek Tirk niha li halê berê niha NATO pê re sekinî, hemû dewletên hinek dewletên cîhanî hebûn berjewendiyê xwe ê taybet hebûn pê re sekinî, hemû wilo jî nikarîbû gotê. Ema va niha tenê maye. Hem leşgerî de wê ekîd e 100% têk çûye nikarê pêk were. Dixwaze vê çend ha diriya fen û xuda dik û dolaba de dixwaze lê biftile yanî. Tiştê leşkerî pêk neanî siyasî pêk bîne. Siyasî bikem lê nê û bixwe wa wa encamê got. Xwestin diriya ji gerî de got pêk nehatin dixwazin ha diriya siyasî re wa encama jî yan jî anî kêm yanî herî yanî dixwaze di destkevîne wilo yanî ew xesara wê nake çekçûnayê nake ne gelekî zirara dixwaze bi rengekî nû yanî kêm wê xesara xwe biewdênê ema lê eva ev nake dûrî wê ye. Heqîqetek heye, waqeek heye, şerek heye, ew şerê henêkê dema bixwazin aştiyê binûdê wê hene, îtîfaqat hene. Anî kêm divê terefekî damin hebe, divê hêzeke siyemîn hebe, damin bê ji bo ku ev ev kes ev tiştê ku bêjin di kurahiya dêrêkê ku çêbûn, di riya siyasiyê de hatin mufawedata, soz didan, ew qat tiştê hat gotin, talî jî derew derdiketin, Berjewendiyê xwe yanî armancê xwe pêk tanîn. Sozê xwe vedigeriyan. Sozê xwe vedigeriyan ana ku terefekî da min yê stiya nebê ez dibêjim ev mufewedatî ha bi xwe jî wê niştine serî ye. Belê doktor hin alî diyar dikin dibêje Tirkiye herdem dixwest nêzîkatiyê li Sûriyê bike. Lê piştî Sûriyê daxwaza Tirkiyê nepejirand dixwaze nêzîkî Kurda bibe. Çiqa rastiya vê heye? Bi rastî jî em dizanin dewleta Tirk akp bi taybet Yanî fen û fotê wê hene û lîstikê wê siyasî hene. Taban gelekî xwest ji gelek hêza jî xwest bêhtir ji Îranê ji Rûsya inu wa û rejîma Sûrî levurên. Ema rejîma Sûrî jî yek jê inu ne destê xwe de ye bi rastî. Niha got heta got ya dijî îda erd newê dihatine dagirkirin. Yanî xutûtin hana rê rêşkir hana divê wanakê pêk bênê heta ku îda karibin fawadata. Dema dît ev tiştê hanêkê pêk nayê û berî niha jî Tirk ê ku ê ku Sûrî xira kirin dewleta Tirk bû AKP bû. Biriya terora ku şand û bêhtir jî rewşa Sûrî gihande vê. Hîna jî piştgiriya wan Hê jî piştgiriya wan taban dike. Ez dibêjim Sûrî wê ne ew bê ku karibê ku pê re fawadata bike û ew erdê dagir kiriye û dixwaze û xira kiriye. Ya di duwa dixwaze xutan ha nêzîk xwe nêzîkî Kurda dike qaşo yanî bi nezerî tewrî. Wê jî dixwaze bêje hikûmeta Sûrî ha te min re nekir ez ê vêje bi Kurda re bikim û ez ez karim xwe ez bi wan re bikim bazar nabikim. Lê ema ev jî dûrî wê nake. Dixwaze namekê wilo bişê çima ji bo karibê hin tenazulata jî ji dewleta Sûrî bistênê ji hikûmeta Sûrî bistênê di vê rî de. Nova Jî me te xeme tirsiya doza Kurdî de. Tirsiya doza Kurdî de. Ev jî marûf e yanî tim jî va dewletê dagirkerê Kurdistanê her şa xwe dixwestin mikasibna ji dewletên dordorê bistênin. Tim jî wereqa kurd, kerta kurdî dane pêş ino va em ê xuta hûn çiyek nekin, em ê melifê kurdî bixine tevgerê de ji bo ku xatirê mekasibine bêhtir jî di aliyê mufewedat, ji aliyê tehelifata bi we re bistênin. Belê doktor gelek alî dibêjin taybet dewleta Tirkiyeyê no piştî weke hatina serokê nih wê Amerîka ji deverê vekişe weke gefekê li ser rêveberiya xweser e. Gelo di nava va rewşa de Gelo mumkin e nêzîkatiyek di navbera rejîma Sûrî û Rêveberiya Xweser de çêbibe? Roja roj de yanî ji destpêka aloziya Sûrî de û şoreşa Sûriya ku şoreşa aştiyane bû, şoreşa rastî bû piştî 6 meh hate guherandin bû leşkerî û destwerdan ketinê de em tim dibêjin riya destê me û singa me ji bo xatirê danûstandinê bi rejîmê re vekiriye. Ji ber ku pirsgirêk an jî Çareseriya me yan jî tariyê çareseriya vê herêmê hemû jî wê cem wê Şamê re bê. Wê bi Şamê re bê ne ti dewlet. Yanî Şam heke şerî hebê Şamê bidê ew e rewatiya ew e wê Şamê bidê. Ji bo wilo jî yanî riya mufewadata gift û mufewadat û danûstandina bi Şamê re nehatiye xutkirin û em hazir in yanî berê niha me Sûrî parastiya Bakurê Sûrî hemû teqrîben bêhtir ji rojhilat û wê dê me parastiya me nehişt ku ê ev pîlanên derve li ser Sûrî bibin. Me em em bi Yekîtiya Sûrî re ne, em bi rejî bi nîzamekî Sûrî ne navendî, nîzamekî demokrat, pirreng ku ku li Sûrî bimeşe em pêre ne tim jî. Ji bo wilo jî ez dibêjim yanî heger nîzam ti pirsgirêkî nebin gereke xuta ku bixwaze çareser bike rewşa Sûrî gereke fewadata bi me re bike. Bi Bakur û Rojhilatê Sûrî re bi Rêveberiya Xweser re a ku hatiye damezrandin, hatiye avakirin li ser destê hemû gelên herêmê ne gelê Kurd tenê, gelê Ereb hene, Siryan hene, Ermen hene, Tirkmen û Şîşan ew hene, hemû jî li vir in, hemû jî di nav rêveberiyê cihê xwe digirin. Neteweke demokratîk a biratiya gelan tê meşandin li gor fikir û nerîna Rêber Apo jî. Ema ser mesela Amerîka xwe vekişên edibên berî fetrakê jî Wezareta Xaricîya Amerîkî û hem jî daxuyanî da em ê wê got em ê li vê dê bin Sûrî bin heta dawiya sala 26 a yanî bêguman heta ku rewşa vir hemû zelal nebe û çareser nebe yeqîn nakim Amerîka berî niha tecrübek pê re çêbû û yanî ne baş ji biryara xwe vegeran. Ez dibêjim heta hingî jî wê Amerîka bimîne yanî li gor Tesrîhatê xwe dane û li gor ku rewşa herêmê gotê. Weke vekişîna Amerîka di vê demê de dûr e, gelekî dûr e jî ji ber projeyek wan deverê de heye ku diyar kirine 2026 a de. Weke Rêveberiya Xweser nerîna we de metirsiyên li ser rêveberiyê çi hene ji aliyê derve de? Bi rastî jî yanî metirsîna herî mezin herî giran ya dewleta Tirk e ku bi hemû derfetên xwe bi hemû kiryarên xwe Êrîşî rêveberiya xweser dike, êrîşî projeya projeya aştiyê ya ku rêveberiya xweser tê meşandin. Ji ber ku zanê dewleta Tirk heke aştî û demokratî li vê herêmê çêbûn wê ev ev herê cem wa jî û ew bê demokratî û bê aştiyê şiyan dike ji bo wilo jî wê bandoreke mezin wa bê. Ew bêhtir metirsî bêhtir ji wa ye û ji hêzên tenderewa irhaba DAIŞ, terora DAIŞ ku hin şanê wê hene ew şanê henêkê jî Diriya vê êrişê Tirka vê vê ev ev êşê ku niha dikê ê ê diriya derûne re dikê bêhtir wê nakê nû divecînê hiya dikê û gavê wê yanî dihêlê ku ew şanê wê nakê bêhtir jî tevheviyê bikin û gereke cîhan hemû jî zanibê vê çi yanê kê. metirsî hene, DAIŞ û Tirkiye. DAIŞ û Tirkiye. Bêhtir jî ew jî yek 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 in yanî. Bêhtir jî DAIŞ niha veqa tişta dike ji bo xatirê me aloz bike, lewaziyê bixê karê me de, bixê rêxistina me de û bi eynî wext DAIŞ xurt bike, şaneyê xurt bike û karibê careke dî xwe ji nû ve vegerîne. Belê Doktor di aliyê hundirîn de jî em dizan Rêzdar Mezlûm Ebdî behsa Yekitiya Kurda kiribû. Nerîna we de derfet heye weke hûn jî endamekî Partiya Yekitiya Demokratîk û ji xwe partiyê dijî hene. Gelo derfet heye dîsa nêzîkbûn çêbe an jî yekitîk ava be? Wala ez dibêjim ev dema hanêkê ya pêwîst jê tê xwestin ku yekîtîka nerîna Kurdî çêbibe. Em nabêjin ehzab bila bin yek yan ehzab lê ema mafekî Kurd heye. Gereke niha hemû jî armancê me, hedefê me ê sereke ew bin ku niha çawa em karibin mafê xwe di vê sedsalê de qezenc bikin û em nekevine nefsa çîrokê ku em ketinê de beriya sedê sala û berî wê nake ku me mafê xwe winda kir. Ji bo ku xatirê ev ev nêzîkatiya Kurd, ev yekîtiya Kurdî di nerîna de teban gereke îda em alîkarî alîkira dijminê doza Kurd em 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 xwe veger, em îdîanese kirin, bêhtir tiştê em bikin hemû jî ji bo xedmeta çarenûsa mafê gelê Kurd bê. Hem çi partî, çi hêz, çi tevger û çi gel jî gerek em hemû jî bibin yek, em hev re bisekinin, yek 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 helwestê em bidin û xatirê em karibin xwe ji vê rewşê em xwedî maf derxin. Yanî ema ne wilo jî bê ez dibêm careke dî jî em ê mafê xwe ka Kurd em winda bikin. Ew bi hezarê sala vêce dîrokê de wek derfetên ku niha hatine, wek şansê ku niha hatine, zerfê mewdûê ku niha bi ser Kurdan hatine, ez dibêjim belkî di dîrokê sax de jî nayên. Ema em vê firsa hinekî, ev firsa dîrokî heger em qezenc nekin, em îstiqlal nekin, bi çaxî em dibêjin gelkî wê tehde gelkî gelê Kurd û mafê gelê Kurd were. Belê doktor ez bawer im gavin hebû di aliyê partiyê hin ewke PYNK'ê de jî û ê PYD'ê ku helwesta Rojavayê Kurdistanê bikin yek ka Kurd çi dixwazin ji rejîma Sûriyê. Di vê de gav çi qasî hatin avêtin? Bi rastî jî kar û xebat ser vê dimeşê dibê yanî tim jî niha em xwe heta bi hundirê Sûriyê hundirê Sûriyê re jî xwe têkiliyê me hene em wek têkiliyê wek wek hem jî bîrwa têkiliyan têkiliyê me bar hene hem rejîm jî em dixwazin Sûrî bi temamî Çareserkirina krîza Sûriyê hemû jî werê kirin ser bingeha netewa demokratîk ku niha em dibînin wek nizama îdara zatiya demokratiya rêveberiya xweser a ku ez dibêjim çareseriya el-hel emsel ji hemû hem belkî ji mentiqê re jî bê bi taybet ji hemû Sûriyê re bê. Gelo partiyê dijî vêya dibînin weke partiyê di nava PYNK'ê de û partiyê li derdora rêvebiriyê? Xwedê yanî bi şekil am jî partiyên PYNK'ê û partiyê dora rêvebiriyê ê gihana wê qenaetê, wê baweriyê êno heger wisa nebe jî ti carî çareserî çênabe. Hem li herêma me de û hem jî tevahiya Sûrî jî ew jî pê bawer in. Lê ema partiyên Tirkiyê tu zanî partiyên weke ê ENKS'ê wa ê ku derveyî xeta Kurdî ne bi rastî ê ku derveyî Xeta mirovahiyê jî em karin bêjin ji ber ku tim jî bi alîkariya dijminê gelê Kurd re dikin, dixwazin xwe bispêrin dijminê gel, em dibêjin em bankekî wa jî dikin ku ew jî ji vê riya xwe vegerin, Ji vê xetê vegerin. Ji vê xetê vegerin, îro xeteke Kurdî heye, em hemû berjewendiyê gelê Kurd, çareseriya çarenosa Mafê gelê Kurd îro di xeteriyê de ye, divê em xwe hemû jî xwe bigihînin hevdu, em ji wa berjewendiyê xwe yê ê partî ê teng em dev jê bixerin, em hemû jî xwe bispêrin mafê gelê Kurd, em bibine yek ji bo xatirê em karibin mafê gelê Kurd em pêk bênin. Bêhtir jî em karibin bi yek bi yek dengî muxataba hem hikûmeta Sûrî bikin, hem hikûmetê derdora herêmî, em bêjin va ew ka Mafekî me heye, em mafê henêkê îde nema çêdibê ku ser vê qebastin berê paşguhkirin, divê ev mafê henê were bicîkirin, wê gelekî hem herêm jî dikeve ewlehiyê de bi rastî. Belê Doktor Liqman te got serdemek nazik e ji bo doza Kurdî, ji bo Bakur Rojhilatê Sûriyê, ji bo rewşa ku heye. Divê partiyên Kurdî tev de jî bigihên hev helwestik wan diyar bibin. Eger bêje tevgerê Kurdî negihiştin hev û ev yekîtî çênebû. Gelo rewşa Bakur Rojhilatê Sûriyê tenê girêdayî ENKS'ê ye? Bi rastî îro bûyerin û guhertinên çê dibin hem bo xwe got hem li cîhanê û hem Rojhilata Navî û bi taybet jî li Bakur Rojhilatê Sûriyê. Ev rewşa hanêkê wê bigire dest xwe yanî heger yekî cihê xwe nebîne tê de ez bijim zehmet e gelekî ku îde karibin xwe bi cih bikin. Ji bo wilo jî rewş li ser me ferz dike ku em xwe em çareseriyê yan jî xwe em siyaseteke rast ji xwe re dêrin ji bo karibin em ev Firsa tarîxî ku ji me re hatiye em karibin bêhtir bi destkeftiya bigirin, doza gelê Kurd em çareser bikin. Bêhtir jî ev e yanî ya ku tê xwestin ne girêdayî ne ENKS'ê ye û ne PYK'ê, ew girêdaya mafê gelê Kurd, îro gelê Kurd ew e ê ku derketiye ser rabûye ser piyan. Bi gava yekitîk hebe tê mafê xwe bêhtir karibin. Yanî helbet yanî êm ez dibêjim pêwist e yanî mecbûr e li yekîtîk hebe. Heger yekîtîk nebe bi rastî jî hem lewazî û dikevê hem destkeftiyekî û hem rengê yan jî ew hêza ku tu pê mafê xwe bixwazê wê kêmtir bê ku dema ku herekî alîkî bê. Hema ku yek bin bêhtir jî em karin doza em daxwaziya çareseriya daxwaziya destkeftiyê xwe bikin wê bêhtir jî wî çaxî girantir bê ku yek tenê bê yan jî ku yekî. Belê Doktor ji xwe nava komîta têkiliya jî hûn xebata xwe dikin. Gelo Bakur Rojhilatê Sûriyê têkiliya wê yî derve îro çi qasî xurt hene kare alîkariya Bakur Rojhilatê Sûriyê bike? Bi rastî jî gelekî yanî têkiliyê me bi bi gelan re, bi hêzên tevgerin ê azadîxwaz ê ku hem jî xwazin gelê xwe ji bindestiyê xilas bikin hem jî em karin bêjin wek hikûmet û kesên kesên Ê mufekir yanî ê ê yanî ê ku dibêje siyasetmedar û ê mufekir û ê ku nerînê xwe û mirova bi rengekî mirovahî tefkêr dikin têkiliyê me gelekî bi ware xurt in. Wek me got hem ji dirê Sûrî de hem jî derve di hem ji hemû cîhanê jî navnetewî bêhtir têkiliyê me hene hem bi rêxistina re hem jî bi kesayeta re ser bingeha Doza ku gunham dikin hem dozeke mirovahî ye, doza gelê Kurd û ji bo ku gereke cîhan hemû zanibê bikeve wê baweriyê de heger gelê Kurd ê ku bêhtir bê maf maye niha di nav hemû gelên cîhanê de heger negihê heqê xwe, negihê azadiya xwe wê cîhan î de tevî jî di bin koletiyê de bimêne. Yanî Rojhilata Navîn nakeve aramiyê de. Rojhilata Navî em karin bêjin cîhan hemû. Ji bo ku doza niha gelê Kurd ê di cîhanê de hemû gelekî ku min got zêdeyî 60 70 milyonî ye. Heger mafekî wê, çarenûseke wê newê danîn, ez dibêjim cîhan bi xwe jî wê tevheviyê de bimêne. Bêhtir ji bi taybet Rojhilata Navîn û û herêmê me yanî. Ji bo wilo jî dema ku têkiliyê me bi wan re çê hene, ew jî di vê behweriyê de ne bi rastî. Însana mifekir in, însana ku xwedî fikir û raman in. Bandora wan heye li civakê wan? Bêhtir jî bandor hene, bandor hene weke me got tevger hene, parleman hene, bêhtir jî ê ku bikaribin ê ku destê me digihê wan nake, ê têkiliyê me bi wan re hene, ê wa ê ku bêhtir ê azadiyê dixwazin, aştiyê dixwazin, di nerînê wa ê ê mirov ê ê mirovî hene, ê mirov nezra însanî dikarê bêjî, ew bêhtir jî hem têkiliyê têkildar in me re, hem alîkariya me jî dikin, hem bandorê çû hene. Û pêşeroj de jî wê bêhtir alîkariya me bike. Belê, belê Doktor Lixma ji xwe gelkî em kêfxweş bûn ku hûn mêvanê me bûn. Gotineke dawî eger hûn ji gelê me re bêjin di va rewşa de hûn çi dibêjin? Bi rastî gotina em ji gel re bêjin em vî gelê hanêkê em destî digirin, em alîkar in pê re. Em bang gelek dikin ku hem yekîtiya xwe wek gel belkî partî yekîtî nikare bijî lê em gel berê yek e û bêhtir jî vê yekîtiya xwe qewîn bikin. Îra şiyar bin ji ber ku mafekî we hatiye ber destê we, heger hûn vî mafê xwe hûn qezenc nekin, hûn nestênin, ez dibêjim îda firseteke tarîxî destê me çi ye. Ji bo wilo jî gerek em dev ji dev ji berjewendiyê xwe berdin, dev ji mesalihê xwe yê şexsî berdin, dev ji hemû tiştî berdin. Îro armancek, hedefekî gelekî mezin ji me tê xwestin, divê em dev ji hemû tiştî bixerin, em karibin wê mafê hanêkê bigine destê xwe. Belê, hûn serhildana gelê me li Bakurê Kurdistanê re çi dibêjin? Em serhildanê we pîroz dikin, em jî bi we re ne, bi dilê xwe, bi canê xwe û em dibêjin ti carî gel got rabê û dawa aştiyetê û dîmokratiyê ez dibêjim ti hêz û ti quwet di dinyayê de karibê hemberî bisekinê wê tacî jî bigihê heqê xwe. Belê Doktor Luqman Ebdullah endamê Komîta Têkiliyan ya Partiya Yekitiya Demokratîk, PYD, em gelkî spasiya we dikin ku îro hûn mêvanê me bûn. Ser sera û ser çavan spasiya we jî dikim. Belê li vir em digihên dawiya xeleka îro. Ta azadiyê ta serkeftinê. Hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.